Temaşevanên hêja, hûn dizanin yanî beşekî mezin ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li vê derê dimînin, li Başûrê Kurdistanê dimînin. Hesab bikin hejmara wan 265 000 xelk in yanî Kurdê me yên Rojavayê Kurdistanê ne. Piraniya wan li Hewlêr û li Duhokê dimînin. Li Hewlêrê Newroz pîroz kirin. Her sal pîroz dikin lê ji ber ku îro îsal hinekî baran bariya, hinekî rewş nexweş bû. Weke salên berê xweş pîroz nekirin lê dîsa jî xwe ji pîrozkirina Newrozê mehrûm nekirin. Helebçe Sadûn li cem wan bû, raportek amade kiriye lê temaşe bikin. Salane penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin li cihekî kom dibin ji bo ku roja Newrozê li hevdî pîroz bikin. Ev cihê em niha lê tevî ku Ramazan e lê em dibînin xelkekî gelek baş yê Rojavayê Kurdistanê wekû her sal li vê dekê amade ne tenê ji bo ku vê rojê li vê dekê amade bin wekû salên beriya niha jî vê Newrozê, cejna Newrozê pîroz bikin. Helbet xelkê Rojavayê Kurdistanê, Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi hejmareke dabû nerîtan cejna Newrozê pîroz dikin. Yek ji wan hebûna komên folklorî her wiha bi dîlan û stranan jî vê cejnê digerin. Em niha li yek ji van malan e ku îro li vê yekê amade ne pa em bizanibin Newroza wan çawanê bî. Newroz li we pîroz be. Spas ez bizanim wîn xelkê çi devera Rojavayê Kurdistanê ne? Ez pêştir bi xêr hatine we dikim Kirata Rûdaw. Em xelkê Kobanî ne. Hûn bi xêr hatin. Newrozê li we û her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Baş e. Îro em bînin maşila wîn gelek li vê dekê amade ne. Ev tenê malbateke yan hejmareke malbat digane hev? Na em hemû malbatek in. Evana birê min in, pismamê min in, xwişkê min in, zavê min in, evana ne, xezûrê min in, em li vêrê ne. Hemî hatine vê dekê. Her sal hûn welê dikin? Wela her sal wisa ye teqrîben. Her sal erê. Baş e. Nameya we çi ye ji bo Newrozê? Wela nama me em hêvî çaveriyeke sala bê Newrozê li welatê xwe bikin, bi aştî bê, bi xêrê bê û çend sal em li vî welatî ne, em li vêrê derbas dikin. Çaveriyê me jî her li welatê me ye yanî. Her li welat e. Her li welat. Cudahiya Newroza vê dê û Kobanê heye? Wellahî cudahî ma Newroz bo Kurdan her Newroz e. Bes cudahî welatê me re Newroza welatê me re xweştir e. Bes li vêrê hindekî rehetî heye. Lîlesef li welatê me nexweşî heye, şer heye, mentiqa aram nîne. Ev ferq e yanî. Her sal meselan em bêjin wî li cihekî dikin yan ew cihê ku xelkê Rojavayê Kurdistanê li wê dekê amade ne li wê dekê Newroza. Meqseda te li wê re? Li vê dekê. Wela li vê re teqrîben yanî her sal li vê mentiqeyê dor û berê biherike yan ev mentiqe yan li ev lêrê. Li wisa berê jî pêştir li la Şeqlawa û ew cêgan jî me zor kiriye. Çunku ez 2009 de li vir im. 2009 ve. 2009 ve ez li welatê me. Baş e zor spas. Em bizanibin Bi cil û bergên kurdî ev xatûne li vê dekê amade bîne. Xatûn ji min behsê bike ez dibêjim ev yê her folklorê devera Kobanê ye wane? Ev çi ye ger ji me re behsê bike? Eva dibên şe'r. Eva taybet e bi devera Kobanê. Remza Kurdan e. Eva remza Kurd e. Boçî te cil û bergê Kurdê li xwe nekirine îro de? Min niha donîn. Niha te deyne? Hê min niha donîn. Baş e Newroza we çawa nebî? Xweş bû. Xweş bî. Erê. Xweş bî. Her sal wîn tên wîn vê dekê hazir. Em her sal tên. Xweş. Baş e. Ev ji ma mêvanek jî heye. Ba em herin aliyê mêvanê we. Vê dekê mamê min li vê dekê hatiye wekû mêvan ji Rojavayê Kurdistanê ji Kobanê hatiye li vê dekê amade ye. Ma em Newroza te pîroz be. Tu ev çend roj e nîş Rojavayê Kurdistanê Vallahi îro çend roj e hatime vir. Hatime vir e. Yekem Newroz e tu li Herêma Kurdistanê. Yek Newroz e li vir hazir dikim. Berê pir derba hatime ji baş bû vallahi baş bû pir baş bû xweş bû. Çi ferqa Newroza Rojavayê Kurdistanê û li vê dê heye? Hey Newroz e ji me re ev rojê 21 Azarê em derdikevin ku çi çi Newroz be eger tew tune be em derdikevin şolê rûdinin. Em hey derdikevin bes Newroza vir xweştir bû. Baş e. Te got nûka ji Rojavayê Kurdistanê. Rewşa Kobanê niha çawa ne? Wele rewşa Kobanê baş e elhemdulillah xweş e. Eger top û teyarê Tirka ser me tune be pir e baş xweş. Ramazana wîn helbet hemî rojî ne. Wîn iftara xwe li vê dekê bikin yan wîn herin? Em ê li vir fitara xwe vekin. Li vê dekê vekin. Erê em ê fitara xwe li vir vekin. Mala xwe Zor spas. Ma nixwam bizanibin we çi xwarin jî îna ye. Em ê herin vî alî. Xatûn. Te îro Newroz li te pîroz bê. Te îro stîlan kiriye xwarin. Ji min re behsê bike. We xwarinên devera Kobanê înane yan tiştnê dîtir we înane? Me xwarinê Kobanê aniye. Çi ne ew xwarin ji min re behsê bike? Ew ya şew ye. Ew ya goştî çîgê goşt e. A çîgê goşt ew ê taybet e bi Kobanê. Kotayê çîgê goşt e. Ew ya çîgê goşt bi xwe ye. Wî li vê re herdnîka çêkin. Erê em kir vê derê çêkine. Baş e. Ew ya kebab e. Ew ya bostanî ye. Ew xwarina me va ye. Ew şewî çê dibe, kebab çê dibe ye. Çend saet dîtir wê amade be? Heta fitarê wê her tişt amade be. Heya fitarê gî tamam dibe. Hemî tamam be. Baş e. Gelek spas. Newroza we pîroz be. Te jî pîroz be. Zor spas. Belê ev yek ji wan malbatên ku îro em bijin li vê dekê amade bin helbet îro Bi dehan malbat yê Kurd Rojavayê Kurdistanê ku li Herêma Kurdistanê dimînin li vî cihî amade bîne. Gelek ji wan vegeran lê beşekî mezin jî li vê dekê mane ji bo ku fitara xwe li vê dekê bikin. Niha jî em ê dîmenên Ewropa ji we re pêşkêş bikin. Bajarê Gelsenkirchen e, bajarekî Almanya ye. Li vê derê jî hûn dibînin xelkê bi vî awahî Newroz pîroz kir. Li her cihekî Kurd Newrozê lê pîroz bikin, li wan deran alê ala Kurdistanê tê bilindkirin û sirûda Ey Reqîb tê xwendin. Komela Çanda Kurdî jî li Almanya li bajarê Wolfsburg Li wê derê jî hûn dibînin çawa Newroz tê pîrozkirin. Li vir xelkê ala Almanya jî bilind kirine. Lê alên Kurdistanê hatine bilindkirin. Xelkê meşel, meşxel pê xistine. Bi vî awahî Newrozê pîroz dikin. Xanimekê ez dibînim cil û bergên Kurdî jî kiriye weke ala Kurdistanê û meşxelek di destê wê de ye. Ev der bajarê Kassel e, bajarekî Almanya ye. Li wê derê jî hejmareke mezin ji Kurdan lê dimînin. Ev hemû heta niha dîmenên Almanya ne. Dîmenên din yên bajarên din yên Ewropa jî ji me re hatine. Ev Paytexta Nemsa bajarê Viyana ye. Li wê derê jî xelkê bi vî awahî Newroz pîroz kir. Li wir hinekî ferehtir al agir hatiye pêxistin, agirê Newrozê. Li wir jî ala Kurdistanê hatiye bilindkirin. Ev ku der e? Ev Zurîx e, bajarekî mezin yê Swîsre ye. Li wê derê jî hejmara Kurdan gelek e. Li wir weke ku diyar dibe. Hejmareke zêde ya xelkê li wir kom bûne bi vî awahî Newrozê pîroz dikin. Bi qasî ku me dikaribû temaşevanên hêja me hemû şahiyên Newrozê anîn ser ekranên Rûdawê, mala we ava we temaşe kir careke din Newroza we pîroz be û bi xatirê we.